کوچبرên Efrînê li Şehbayê di navbera agirê topxaneya Tirkiyeyê û dorpêça hikûmeta Sûriyeyê de. Bîstê kanûna paşîn a 2018 artêşa Tirkiyeyê û komîkên çekdarên opozisyona Sûriyeyê êrişeke berfireh bir ser herêma Efrînê ya li jêr serweriya birêveberiya Xweser. Ev êrişa leşkerî bi erêkirina Rûsya û Amerîkayê û stûxwariya rejîma Behsê ya Sûriyeyê birêket. Piştî 58 rojên şerê giran ê bi balafirên cengê û bi 10,000 leşkerên Tirk û çekdarên kirêgirtiyên opozisyona Sûriyeyê Tirkiyeyê Efrîn dagir kir. Li gor Desteya Tenduristiyê ya Kantona Efrînê di nava 58 rojên şer de 257 sivîlan jiyana xwe ji dest da ku ji wan 45 zarok û 36 jin hebûn. Her wiha 742 sivîl birîndar bûn ku ji wan jî 113 zarok û 113 jin hebûn. Encama herî tirsnak û kambex a dagîrkeriya Tirkiyeyê koçberkirina 300,000 Kurdên resen ên Efrînê bû. Piraniya koçberan berê xwe da taxên Kurdnişîn ên Helebê û deverên aram ên li jêr parastina Hesedê li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Beşekî koçberan jî berê xwe da bajarokê Tir Refetê yên nêzî Efrînê, gundên şêrewayê yên dagirnekirî yên li başûrê Efrînê û yên mayî li 5 kampên Şehbayê niştecî bûn. Rojane topbaran e. Efrîniyên ku ji ber dagîrkeriyê derbider bûn û koça xwe li Şehbayê danî. Dîsa jî bi aştî û aramiyê şa nebûn û dagîrkeriyê berê topxaneya xwe bi wan vekir. Artêşa Tirkiyeyê tevî komîkên çekdar her çend rojan devera Şehbayê ku koçberên Efrînî lêne didin ber roket û topan. Li gor raporeke navenda Agirbesteya mafên sivîlan û navenda Kurdî ya lêkolînê û şêwirên qanûnî, bombebarandina artêşa Tirkiyeyê û çekdarên wê li ser gundên Şêrewayê ziyaneke mezin gihandiye şînî û koçberan. Her du saziyên hiqûqî eşkere kir ku 5 pûşbera 2021 di topbaraneka artêşa Tirkiyeyê de li ser gundê Kalûteyê Şêrewayê zarokekê jiyana xwe ji dest da û bav û birayê wê jî birîndar bûn. Li gor raporê, topbarana bênavber a Tirkan bûye sedema kuştina pez û dawarên gundiyan û rê li pêş çandina erdan girtiye. Rawangeha Sûriyeyê ya mafên mirovan jî di raporeke xwe ya salane de diyar kir ku di sala borî de balafirên bêfirokvan ên artêşa Tirkiyeyê 5 êriş li dijî Şehbayê pêk anîne û gelek ziyanên canî û madî li dû xwe hêlane. Ajansa Hawarê jî di statîstîkeke xwe ya cotmeha 2021 de diyar kir ku artêşa Tirkiyeyê û çekdarên girêdayî wê tenê di nava mehekê de 1339 top avêtine gundên Şêrewayê û temamê devera Şehbayê. Ji aliyê din ve dorpêça rejîmê, hevdemî vantawanên Tirkiyeyê artêşa hikûmeta Sûriyeyê jî herêma Şehbayê bi giranî dorpêç dike û di bazarên xwe yên siyasî de mîna kartekê bikartîne. Rawangehê eşkere kir ku di sala 2021 de artêşa Sûriyeyê bi mehan devera Şehbayê û taxên Kurdnişîn ên Helebê dorpêç kirine û rê nedaye ku xwarin, derman û sotemenî derbas bibin. Şêniyên Şêrewayê û koçberên Şehbayê eşkere dikin ku leşkerên artêşa Sûriyeyê her dem baceke giran li derbaskirina kelûpelan dibirin. Koçberên Efrînê dibêjin ku tawanên artêşa Tirkiyeyê ya dagirker û rejîma Sûriyeyê bi rêw rêbazeka sîstematîk û li jêr çavdêriya civaka navneteweyî bi rêve diçin. Li gor te, koçberên Efrînê dê heta kengî di nava agirê artêşa Tirkiyeyê ya dagirker û dorpêça artêşa Sûriyeyê de bişewtin û civaka navdewletî nemaze Rûsya û Amerîka heta kengî dê rê bidin vê terora li dij xelkê Efrînê.